Ev bêterbiya ku Başpîskoposê Yunan Îronîmûs ev bêterbiya ku kiriye, bêedebiya ku kiriye, ev ya ji tirsa ku ji tirsa ye ku Îslam li Ewropa îro di wir de bi pêş ve diçe, li temamê dinyayê pêş ve diçe. Tevî va qas ku îftîra û melanet û tedbîrê ku distînin jî li pêşiya Îslamê Musulmana ji wê ketine telaşekî de, ket di tirsekî de ne. Ji ber wê tirsa xwe êdî dibêjin ka em em çawa bikin ku wê ev dînê Îslamê wê bisekine bi pêş ve neçe. Lewra vêga di nav Ewropa de, temamê dewletê Ewropa de îro Îslam bi pêş ve diçe. Heta kilîsê xwe difiroşin Hingî aşqê pera ne, kilîsê xwe difiroşine musulmana, musulman wa kilîsê wan di nav Ewropa de yeko yeko dikine camî, dikin mescîd. Îdî tirsek li nav wa ketiye. Ji wê na îdî nize weke serxweşa nizanin çi dibêjin, xeber didin. Ev dînê Îslamê ji xwe dînê Xweda ye ku ji însaniyetê re şandiye. Dînê temamê enbiya a ye. Pêxemberê paşî jî Muhemmeda sallallahu aleyhi ve sellem. Ê me musulmana em îmanê çawa pêxemberê xwe Muhammed tînin, em îmanê bi temamê pêxemberê ku Xwedê şandiye bi Hezretê Îsa, bi Hezretê Mûsa, bi Hezretê Nûh, Yaqûb, Îshaq, temamê enbiyayê ku Xwedê şandine em ferqê naxine naqeba wa de. Em îmanê bi teva tînin. Ama ê wan ji ber ku teasub bi wan re heye, teasuba dîn bi wan re heye, heta teasuba menfeetê bi wan re heye, ji bo hinek menfeetê xwe îmanê bi pêxemberekî bînin jî îmanê pêxemberê dinê dayîn. Heta pêxemberê xwe jî bi qasî ku ji menfeeta wan re Bibe îmanê pê tînin. Tiştê ku ji meslehet û menfeeta wa re nebe, pêxemberê xwe jî înkar dikin, telîmatê pêxemberê xwe tehrîf dikin. Îdî ev tiştê hanê hê di zemanê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem sax bû, filê Necranê hatine ba Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember ji wa re teblîga Îslamê kir, ji wa re Quran xwend. Tevî wê jî ji ber hinek asabiyetê xwe, teasubê xwe yani ewk nekirin, îman neanîn. Rabû pêxember ew kir. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gazî wa kir, got werin em ê ewkê bikin, lîanê bikin. Yanî em ê bibêjin kî darwa dike eger ku heqîqeten û nizanbin ev dînê îslamê heq e û nizamin ew ke dînekî rast e ku bi dînê Xwedê ye ez pêxemberê Xwedê me eger hûn viya nizanibin eger hûn vêya ewk nekin werin em ê di nav xwe de em ê gazî zarokê xwe zarokê we pîrekê xwe pîrekê we nefsa xwe û ê we Em ê werin, em ê li cîkî bicivin, em ê lanetê bikin, em ê bi ya Rabbî kî ji me darewker be tu laneta xwe lê kî. Ê wan ji ber ku wan mesele keşîşê Necranê, wan alimê wan zanîbûn ku Muhammed pêxemberê Xwedê ye. Zanîbûn Quran kelamê Xwedê ye. Ji ber wê ji lîanê reviyan. Ev ya hanê heta Hîraqil Yanî Hîraqliyus ev ya wexta ku mektûba Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem jê re çû, got ka yekî bînin, yekî li vê dirê li Şamê bû wî çaxî, yekî ji nav Ereba yekî ku Muhammed nas bike wî bînin, ez ê hinek tişta jê pirsim, wî çaxî Ebû Sufyan li Şamê bû hatibû tîcaretê, rabûn wî birine huzûra wî. Bîne huzûra Hiraq Hîraqliyus, sual û pirsê ku jê kir, Cewab da, Hîraqliyus wî çaxî fehm kir ku Muhammed pêxemberê Xweda ye. Fehm kir, got wellahî got ev tiştê ku ev însan dibêje ega rast be, got wê ev ciyê bin piyê min jî wê were Muhammed vî cî bistîne. Û heqîqeten jî pişt zêde zemanek dirêj nebû Resûlullah, sehabiyê kîram ew Şam standin. Yanî di pey Resûlullah re sehabiyê kiram Şam bi xwe standin bû bajarek ji bazarê Îslamê. Hîraqiliyûs reviya. Heta Hîraqiliyûs dilê wî û îmanê hebû ku bîne. Ama rabû çû kete qelakî de, ciyekî asê de, qelakî de û gazî miletê Şamê kir, însanê ku li wê dirê bûn. Gazî wa kir ji wa re got, Go werin em îmanê bînin, ev Muhammed pêxemberê Xuda ye, em îmanê pê bînin, em ê dinya û axireta xwe em ê xilas kin. Îdî ew qewmê wî, ew însanê mesele li dorê ji vê gotina wî zehf nefret kirin, hicûmî derî kirin ji bo ku wî bikujin. Ewî jî nihêrt ku wê wî bikujin ji tirsa rihê xwe û ji tirsa çûna kursî û textê xwe, textê xwe yî milûktiyê, qiraltiyê, nihêrt wê ji destê wî here. Wê wî bikujin, rabû gotina xwe guherand. Gazî wa kir got bisekinin, got min di vê de min tecrîba we kiriye ka hûn di çi qe di dînê xwe de rast in. Min tecrîba we kiriye, bi wî şeklê hanekê jê re îtaet kirin, jê re secde birin. Vî şê yanî Hîraqlyûs jî ev tişt zanîbû. Yanî însanê ku di nav ehlê kîtaba de çi fela bin çi yehûdî bin, Ê ku ilim sahibî bin, xwediyê ilimê bin, zanebûna wa hebe bi kîtaba, bi Tewratê, bi Încîlê, bi mesela Zebûrê, vana zanin ku Muhammed pêxemberê Xuda ye, zanin ku Îslam dînê Xwedî paşî ye. Ev ya di Quranê de jî mesela Xwedê Teala ev yanî îfade kiriye. Berê digotin mesela misilman xelqê bi zor misilman dikin. Vêga ti tehdîdeke misilmanan nemaye. Dewletê Îslamî yanî ê ku hukmê Xwedê li ser wan hakim be ji xwe yanî nemane. Eger yanî îstîsna dibê qaîde xira xira nake. Ti quwetekî ku li pişta Quranê quwetekî mese nemaye. Ama dîsa Gelek însan îro weke lehiyê fewc bi fewc îro însan têne Îslamê. Mesel Ewropa li Fransa, li Îngiltere îdî dînê Îslamê bûye dînê sisiya. Mesele yanî heta hindik maye ku bibe dînê didu heta bibe dînê ewil. Lewra çunku gelek filaha ji xwe dev ji dînê xwe bi xwe berdane. Ê ku li pey telîmatê filatiyê diçin ji xwe pir hindik însan mane. Gelek ji wan artiq ti dîna inkar mesela ti dîna qebûl qebûl nakin. Bi vî şeklê hanêkê yanî ev tiştê ku dikin ev ne ku heqîqeteke tarîxê ye, ne ku heqîqeten ew însan di vî tiştî de bi şubhe ne. Ew jî zanin ku Muhammed pêxemberê Xwedê ye. Ama ketine telaşê de, ketine panîkê de. Û ditirsin, ji wê tirsa xwe weke serxweşa nizanin çi dibêjin, bi wî şeklê hanekê dixwazin kî hema hinekî li pêş Îslamê dereng bixînin. Ama wek Ustad Bediüzzeman gotiye rahimehullah, gotiye gotiye innel Osmaniyete lehamiletun bil Ewropayiyetî fesetelidu yewmen ma. Ve ennel Ewropayiyete lehamiletun bil Usmaniyetî ve letelidu yewmen ve setelidu yewmen ma. Gotiye Osmanî dewleta Osmanî hamîle ye bi dewleteke Ewropayî wê rojekî vê dewletê biweldîne. Heqîqeten dewleta Osmanî dewleteke Ewropayî welidan. Îro em di wê dewletê de di wê dewleta ku li pay Ewropa ye îro em tê de dijîn. Ama ev mizgîniya dî jî ku Ustad daye gotiye Ewropa jî ji Osmanî bi hamîle yanî Ewropa jî ji Îslamê bi hemle ye. Ew ê jî rojekî vê biweldîne. Ew ya jî bi zina Xwedê zemanê wê nîzîk e. Çunku însaniyet îro di însaniyetê de îro fikra hurriyetê bûye hakim. Teasub hino hino ji ser însana radibe. Teasub Di hinek keşîşa de maye, di hinek hahama de, di hinek keşîşa de maye, hinek xwediyê serwet û menfeetê de ev teasub maye, ji bo ew jî telaşa ku menfeetê wan ji destê wan neçin. Yana xelq, milet, gelek miletê dinyayê îro bilxasa jî miletê Ewropa fikra hurriyetê di wan de bûye hakim. Ev fikra hurriyetê fikra gera li heqîqetê jî li wa bûye hakim. Ji ber vê nakê wê rojekî ev Wê ew fikra hurriyetê, fikra. Mesele yanî ew yanî fikra ku li heqîqetê digerin, ew fikir wê rojekî wan rastî heqîqetê bîne. E. Îdî ev ya ku însan yanî yanî mesela Xwedê Teala roja ewil de ew kiriye. Gotiye la ikrahe fiddîn qed tebeyyene ruşdu minel gey di dînê îslamê de îkrah tine. Yanî îslam, musulman kesekî bi tehdîd, bi zor, bi ewkîtî, bi sîleh musulman nakin. Ev ya di roja ewil Xwedê di Quranê de gotiye, gotiye îkrah di îslamê de tine. La îkrahe fiddîn, di dînê îslamê de îkrah tine. Qed tebeyyene ruşdu minel gey. Riya rast ji riya şaş hart xuya xuya bûye, xuya ye. Wexta ku mesela roj derkeve şev diçe. Êdî însanekî ku teasub bike çavê xwe ji rojê bigire li xwe dike tarî. Êdî ji ber vê roja ewil de Xwedê Teala Celle Celaluhu ji Filaha re, ji Yehûdiya re, ji va ehlê kîtaba re, ji Mecûsiya re Xwedê Teala ewk daye. Yanî karin di welatê Îslamê de dînê xwe bimeşîn Xwedê ew hurriyet daye wan. Ti bi zor wan misilman bike tişkî wisa tarîxê de ti carî misilmana kes bi zor misilman nekirine. Bi zora sîleh û filan bêvan keskî misilman misilman nekirine. Hêja jî vayê 1400 sal ev welatê ha ketiye bin hukmê Îslamê de welatê me hê jî fileh li ba me ne li Midyadê li wekî dî gelek ciya li Mêrdînê gelek fileh mesela hene dêrê wa hene diçine dêrê xwe bi serbestî bi ewkîtî heta Yezîdî hene heta Yehûdî hene li Enciyê li wek Îstanbulê paytexta Îslamê tijî Yehûdî ne. Mesele ti misilmana eger ku zorîtî û zorbatî bikirane vêga yek ji wan nedima. Çunku kesî ku wa hîmaye bike ji xeyî mesele tune bû. Sadece Xwedê Teala Celle Celaluhu gotiye îkrah di dîn de tune wan zorê li keskî nekin. Kî misilman bere bira bi rizaa xwe misilman bibe. Bi wî şeklê hanêkê ev ya belgê tarîxê ne vêga jî dunya alem şahid e. Îdî ama ê ku zor û zorbatiyê dikin vêga hav dewletê Ewropayê mesele îro dewletê kufrê îro li alema îslamê ê ku Filistîn îşgal kirine ew in, ê ku vêga li li Sûrî bomba li ser serê misilmana direşînin ew in, ê ku li Lîbya ê ku li li welatê dinyayê tevî bomba li Afganistanê ev bû nêzîkî qernekî li Av mesel yanî li wê dê li Afganistanê Yanî ji qernek belkî nîv qern nêzîkî qernekî ye, bomba ji ser serê misilmana kêm ni kêm nebûne. Li her cî wisa ye. Yanî Ewropa bi zora sîleha xwe li piya heta îro jî maye, ne bi fikra xwe li piya maye. Bi teknolojiya xwe yî ku ew jî di sîleh de yanî ewk dikin bi zora sîleh, bi zora bombardimanê xwe ewkê xwe ji hezar metreyî ve belkî di 2000, 5000 metreyî ve jor ve bomba bi ser serê feqîr, fuqara, zaroka, pîreka ve direşînin dikujin. Yanî îro va hê bomba ji ser serê me kêm kêm nebûne. Ev serê qernekî ye, zaten herbey wayî salîbî Ji xwe yanî bê çi kirin, ji xwe tarîx şahid e çiqas bi qe bi milyona bi milyara mes însan kuştin. Vêga jî ew hê jî ew herbê selîbî ji ser serê me kêm ni kêm nebûne. Ti me hicûmî Avrupa, hicûmî Fransa, hicûmî Îtalya nekiriye. Ew hicûmî Sûriye dikin, hicûmî Îraqê dikin, hicûmî Tirkiyê dikin, hicûmî ciyê dî dikin, Filistînê dikin, temamê welatê Îslamê Ew hicûm dikin, ew bi teyarê xwe, bi tanqê xwe, bi topê xwe, bi fuzê xwe, bi ewkê xwe, ew îro di welatê me de ne îşgal kirine, welatê me îro ser serê me bombê wa kêm bi kêm nebûne. Ana dînê îslamê te dî haşa siyaset dînekî siyaset nîne, siyaset di dînê îslamê de heye, dînê îslamê dînê dewletê ye, dewletê sewq û îdare dike, ehkam, qanûnê ku mesela însana sewq û îdare bike, Ev ya henê di îslamê de heye, ji xwe Ewropa ji vê ditirsin. Ji vê ya ku di îslamê de qanûn heye, nîzam heye, ji temamê îhtiyacî însana re Xwedê Teala qanûn, madde şandiye. Pêxemberê me di heyata xwe de, di heyata sehabiya de, di heyata mesele ummetê 1400 di heyata xwe de tetbîq kirine. Îşte ew ji vê ditirsin. Bi vî şeklê hanêke yanî ev gotina vî însanê Mesele bêedeb, vî însanê bêedeb ev tiştê ku gotî te heqîqeteke wê tune ye, sadece tenê ew e yanî virek ji xwe re kiriye û xwe yanî çavê xwe ew ji rojê digire, ema roj li dinyayê heye, îslam heye, îslam dînê Xwedê ye, îslam dînekî semavî ye, dînê wehyê ye, ema di îslamê de. Ma îslaha ta ji bo îslaha temamê însan e, ji bo edaleta Xwedê li ser kaînatê bike hakim, di îslamê de siyaset heye, di îslamê de qanûn heye, di îslamê nîzame heye, sewq û sewq û îdara dewletê heye. Yanî îslam dînekî vî şeklê hanêkê ye. Hem dîn e hem dewl dewl dewlet e.